Piştî me pê hisan me bihîst ku nexweşiya korona bela bû li alemê teze em jî ka miletê Kurd ka pêkhatê devera me Rojhilat û Bakurê Sûrî û piştî biryara ku Rêveberiya Xweser da ku qedexekirina çûna ji derve, ji dervî malê, ji dervî bajara bikin, me jî îltîzam pê kir, me xwe di malê xwe de rawestand û me tedbîrî xwe berî hingî standibû ji pêwîstiyên malê weke xwarinê, weke tiştê hacetên me. La tiştê yê rojana ku min xwe ji xwe re bênî weke nan, weke şînkayî ev nakê îcbarî min xwe derkevê ji malê. Ya dî jî ser rewşa paqijkirinê me bêhtir zarokê xwe dane bi ser paqijkirina destê xwe de berî berî ji Berî xwarinê, piştî xwarinê, çûna ser hemamê, destê xwe bidin tiştekî, laşekî xerîb di hewşê de ew di malê de weka deriyê deriya, weka şibaka, weka tiştê wî me bi destê xwe bi sabûnê taze bişon û zuha bikin û destê xwe nedine tiştê xerîb di malê de. Em hêvî ne ku ev biryar herê serî û her kes pê îltîzam bike û tenfîz bike ji bo mesleheta we ye ne mesleheta ti kesî ye. Biryar cihê xwe de ye û her kes pê ve pê bê pê pind neke û pê îltîzam bike ji bo we ye. Erê Niyasa ye. Ez ji Tebespiyê me. Xwedî ya bo me me paqijî kir, me maxim me anî, me klor anî, navî çi muteherat û hemû me anî, me betanî şit doşek, me hemû tişt anî ji bo vê nexweşiyê de ji bo paqijiyê. Û ji berê ve ez paqij im. Ne îro di. Û ber milet hemû ji herekî paqijiya mala xwe bike û dirûrî ye. Hemû tişt paqijî dirûrî ye. Hem şî di weke betaniyê xwe bişoyê, doşeka bişoyê, balê xwe bişoyê, bilata bişoyê, hemû bi meqemata bi klorê bi tayikê de tu nexweşî yekî nekevî. Betanî şiştin, doşek şiştin, me me heta bi heyfa şişt. Min xanî şiştin. Sê xesala min şişt. Ne bi yekê jî siyamane wate dîtiye jî.